Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Di eqîdê de jî em li ser baweriya axiretê ne. Di baweriya axiretê de jî em li ser mijara ezabê qebrê ne û nimetê qebrê. Ev ê em li ser wê disekinin. Di vê nuqtê de hedîseke zehf dirêj heye. Meselê zehf xweşik ji me re îzahat dike. Hedîs jî sehîh e. Em vê bîne bîra hev. Tiştê ku ez di dersa xwe de bêjim, ez hedîsê zeîf nabêjim. Çimku hedîsê zeîf bilxasa jî di eqîdê de, di mesela eqîdê de, di mesela helal û herama de hedîsê zeîf ne delîl in. Belkî di fezîleta, di behsa sunneta de, fezîleta e'mala de ulema a qebûl kirine hedîsê zeîf di meselê sunneta wa de ama di meselê furûzata de û di meselê helal û heram de û di meselê eqîdê de bilxase hedîsê zeîf ji binî nabine delîl. Ji ber vê nakê em ewk dikin, em ê tiştê ez bêjim, hedîsê ku dibêjim sehîh in. Dibê Werhasilî dibê ewdetu ruhî îlel meyîtî inde sualî. Wexta melaîket sual ji însan dikin, piştî ku rihê wî derketiye, ew rihê wî lê divegere. Rihê wî lê lê divegere û bi wî şeklî jê sual dikin. Ama ew şeklê rihvegerandinê çawa ye ne weke ku em li dinyayê zanin. Em daîm vê ji bîr nekin, heyata axiretê ne wek heyata dinyayê ye. Çawa însanekî di xew de cesedê wî mesele ew însan vücûda wî li ba merve û di xew de diçe digere, di ezab dibîne, nimeta dibîne, xweşiyê dibîne felan dike, li dinyayê tev digere, vî alî wî alî diçe. Çawa em nakevine ferqê de heyata Axiretê jî tiştekî wisa ye. Yanî qebra însan kêm vekin ew şexs di qebra xwe de ye, ti agir tê tine, ti ewkek tê tine felan e. Ama em dinihêrin wa miriye jî. Ama ew însanê çawa însanê di xew de meriv dinêre ku yanî tiştekî ewk e, meriv nakeve ferqa wê tiştê ku di xew de dibîne, ev jî tişkî wisa ye. Yanî örnekeke, mîsaleke yanî tam ne weke wê jî ama ew jî yanî hinekî di nav wa de yanî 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 benzertî heye, teşbîh heye. İdî ve mimma yustedellu bihi ala avdeti ruhi ila cesedi meyyiti inde suali hadithul Berra bin Azib yani hadisek heye Berra yani rivayet kiriye Berrayê kurê Azib Ev ya delîl e ku rihê însanekî wexta sual te jê tê kirin divegere di keviyê de. Qale xerecna me'an nebî sallallahu aleyhi ve sellem bê em pêxember re derketin fî cenazetî recul minel ensarî di cenazeyê şexsekî ensara de fenteheyna ilel qebrî em em yanî yanî em çûne yanî yanî benî cem qebrê yanî wî ciyê ku wî tê de defin dikirin welemma yulhedu hê hê nexistibûne qebrê de fecelese Resulullah sallallahu aleyhi ve Resulullah rûnişt ve celesna hewle em jî li dora wî em rûniştin ve keenne ala ruusina teyr weke ku weke teyr ser serê me bû yanî her kes wisa tefekur dikir. Ve fi yedihi udun yenkutu fil ardî destê yanî destê pêxemberê me de darikek hebû pê ard wisa dikola yanî wisa pê dileyîst. Ferefa'a re'sehu serê xwe bilind kir feqale got iste'îzû billahi min ezabil qebrî got ya di yanî ya di cara ya sê cara ev gotin got. Ku hifza xwe bi Xwedê bikin ji ezabê qebrê. Hifza xwe bi Xwedê bikin ji ezabê qebrê. Thumma qale, peyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi vî şeklî got. Em vê jî berê em vê jî em ji hev re bêjin berî vê hedîsê ez bêjim. Yani heyata dünyayê de vücud bi tebe yanî vücud esas e. Vücud lezzetê dibîne, rih jî tabi'ê vücudê ye. Yanî rih tabi'î vücûdê ye. Rih bû bi tabi'tiya vücûdê ni'met be eger mesele tiştê nexweşî be bi tabi'tiya vücûdê mesele yanî dikeviyê de. Di heyata berzexê de vücûd tabi'ê rih e. Ek rih ezab û xweşî û filan û bêvan dibîne, bi tabi'tiya wê, bi tabi'tiya rih vücûd jî dibîne. Yanî vücûd tabi'ê rih e. Heyata axiretê ruh û vücûd wek hev in. Yanî ruh û vücûd wek hev in. Ruh û vücûd wek yek ne tabi'ê yekê, her du bi hev re Ni'meta û xweşiya ewka felana dibînin. Îdî dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha got, İnne el-abde el-mu'mine iza kana fi inqita' min ed-dunya ve iqbal min el-ahireti. İnsanekî Musulman wexta ku ji dinyayê elaqa wî diqete, tê birîn û berê wî dikeve axiretê de, yanî dikeve heyata berzexê de, dikeve qebrê de, Nezele îleyhî melaîketu mine semaî, hinek melaîket ji asîmana têne serê, beydul wucûhî rûyê wan spî ye. Keenne wucûhehumu şemsu, titbîqê rûyê wan wek rojê ye, wisa dibiriqîne. Me'ehum kefenun min ekfanil cennetî, kefenê cennetê bi wan re ne. Wa henûtun min henûtil cennetî û ev dermanê bînxweş ê cennetê bi wan re ye. Heta yeclîsû minhum meddel basarî bi qasî ku çavê însankî dibîne bi wî miqdarî dûr disekinin ew melayîket. Thumme yecî'u melekul mewtî piştre melayîketê mirinê tê melekul mewtê Heta yeclîse inde re'sî li ber serê şexis disekine, feyeqûlu eyyetuhen nefsu teyyibe uxricî îlâ mexfîretin minellâhi we ridwanin. Dibê ey rihê paqij, ey ew rihê paqij derkeve here bal mexfîreta Xwedê û razîbûna Xwedê ve. Qale fetexrucu tesîlu kema tesîlul qetratu min fî sîqaî. Rih ji wicûda wî şexsê misilman derdikeve wisa bi rehetî weke çawa tu ji devê cer tu ji devê cer çawa tu ji devê ya cer surehî sewî tu avê berjêr dikî çawa bi rehetî av dertê wisa ew rih ji bedena wî misilmanî bû şeklî derdikeve. Feye'xuzuha radijiyê de, melekul mewt radijiyê de mele fe îza exedha wexta raştiyê de lem yede'uha fi yedî tarf yedî tarfete eyne destê xwe de nahêle. Weke meriv çavê xwe bigire veke jî bi wî miqdarê jî di destê xwe de nahêle. Heta ye'xuzuha feyec'aluha fi zalikel kefenî. Heta ew melaîketê ku hatine ew ê rehmetê wî ji destê Ezraîl Mesela der dixin û dixine wî kefenî de, wî kefenê ku ji cennetê anîne. We fî zalîkel henûtî wê bînxweşiya ku ji cennetê anîne, bîna xweş wî dixine nav wê de. Feyexrucu minha ke etyebî nefhetin wucidet ala wechil erdî. Ji wê bîneke wisa xweş derdikeve ku li dinyayê bîneke bû şeklî tî yanî bînke jê xweştir tine ye. Qale feyus'idûne bîha Yanî ji wî kefenî û ji wê ewkê wisa li etraf bîn bela dibe, bîneke xweş xweş bela dibe. Qale feyus'idûne bîha feyes'edûne bîha wê dibin berjor dibin fela yemurrûne yanî bîha ala mele minel melaîketî yanî berbasî mana dibin di ber kîja Cemaeta melaîketa re derbas dibin, îlla qalû ew melaîket wiha dibêjin, Ma hâzâ rûhut tayyib ev ev rûhê paqij rûhê kî ye? Ev rûhê ev qaxbîna wî xweş e. Ev rûh ê kî ye? Feyeqûlûne filanû binû filan ev rûhê filan kes e kurê filan kes e. Bi ehsenî esmaîhî en navê li dinyayê xweş ku jê hez dikir wî navî zikir dikin, elletî kan yusemmûne biha fid-dunya ku dinya de pê dihate navdayîn en navê xweşayê çi wî navî dibêjin, heta yentehûne biha ile-semâ'id-dunya wî dibine asîmanê dinyayê, feyesteftihûne lehu talaba vekirinê dikin ji asîmanê melaîketê wê dê dibêjin derî li me vekin, feyuftehu lehum derê li wa vedibe derê yanî yanî ew ku li wa vedibe Feyuşeyyi'uhu min kulli sema'in muqerrebuha ile sema elleti teliha. Ew tiştê yanî wa melaîketê ew qenc wî dibine bi cenazê wî re diçin heta asîmanê diduwa. Pê re bi cenazan re ew melaîke ew felan yanî hevaltiyê dikin heta wî dibine asîmanê di dua. Li wir jî taleba derî vedikin feyesteftihûne lehu feyuftehu lehum derî ji wan re vedibe feyuşeyyi'uhu men kullî sema'in muqerrebu île sema'in letî telîha. Ji wê dirê jî ew melaîket heta êdî tirkê dibin heta la yunteha biha île sema heta heta yunteha biha île sema'is sabi'e heta dibine asîmanê hefta. Feyeqûlullahu azze ve celle iktubû kitabe ebdî fî illiyîne. Xwedê Teala Celle Celaluhu dibê kîtaba vî yanî kîtaba wî di illiyînê de binivîsînin. Yanî emelî wî, tiştê wî, filanî wî tev di defterek heye. Ew defter jê re dibê illiyîn. A wî di wir de binivîsînin. Di wê defterê de ciyê ku yanî en ciyê însanê bi hurmet illiyîn yanî mana bilind. Yanî di nav însanê muhterem de, di nav însanê ku rutba wa li ba Xwedê bilind e, navê wî jî û emelê wî di wir de binivîsîne. Ve uîdûh îlel erdê wî careke dî bibine erdê, wî vegerîne erdê. Fe innî minha xelaqtuhum min wan ji erdê xuliqandiye, însan. Ve fîha uîduhum ez wan divegerînme erdê. Ve minha uxrîcuhum merre tareten uxra ez ê careke dî wan ji erdê derxim. Qale fetuadu ruhuhu fî cesedî ruhî wî tê dikeve cesedî wî de. Feyetîhi melekanî tabî ew ruh ku dikeve cesed li gorî alema axiretê dikeve cesed de ne li gorî halê dinyayê. Feyetîhi melekanî feyuclîsanîhî feyeqûlanî lehu di melaîket tên serê wî rû dinînin jê re dibêjin men rabbuke Rebbê te kî ye? Feyeqûlu Rabbî Allah dibê Rebbê min Xweda ye. Rebbê min Allah e. Feyeqûlanî lehu ma dînûke dibê dînê te çi ye? Feyeqûlû dîniyel îslamû dibê dînê min îslam e. Feyeqûlanî lehu ma hâzel recûlü lezî bu'îse fîkum ev şexsê ku di nav we de bi pêxemberî hate şandin ûn ji ev tu wî nas dikî yanî navê wî çi ye? Feyeqûlû huwe Resûlullahî dibê ew pêxemberê Xwedê ye û wilo bi şeklekî xweşik cewab dide. Feyeqûlanî lehu we ma emeluke emelê te çi ye yanî te li dinyayê çi kir çi nekir? Feyeqûlu dibêje qera'tu kitaballahî min kitaba Xweda xwend feamentu bihî min pê îman anî we seddaqtu min tesdîqa wê kir feyunada munadin fissemai en sedeqa ebdî ji asîmana dengek tê dibê ev însanê hanêkê însanê ku wî xuliqandiye rast dibêje. Feefrişûhû minel cennetî jê re cîl cennetê hazir bikin. We elbîsûhû minel cennetî ji cilê cennetê lêk lêkin. Yanî di qebra wî de jê re yataqa û artık çi ew bin tiştê ku te dî tiştê mefrûşat. Jê re ji cennetê bînin û cilê cennetê lêkin. Weftehû lehu baben îlel cennetî deriyekî jê re di cennetê de vekin. Yanî di qebra wî de bira derîkî ku diçe cennetê hebe. Qale feyetîhî min rewhîha we tîbîha ji wê bîna cennetê û ewka wê bîna wê xweş tê qebra wî we yufsehu lehu fî qebrîhî muddu beserîhî bi qasî ku çavî wî dibîne bi qasî mesafa çavî wî dibîne qebrayê wî ji sa jê re fire dibe. Qale we yetîhî reculun hesenul wecî şexsek tê balê rengekî wisa rûyê wî pir xweşik e. Hesenu thiyabî wilo cilê wî jî xweşik in. Tîbur rîhî bîna wî xweş e. Feyeqûlu ebşir billezî yesurruke evê ku yanî dibê yanî tiştê ku kêfa wî jê re tê dibê bi wa tişta kêfxweş be. Yanî dibê mizgînî ji te re. Mizgînî ji te re tiştê ku dilê te bixwaze û kêfa te jê re were wê tê tê bigihîjiyê de. Hada yewmuke lezî kunte tu'adu. Ew roja ku ji te re hatiye we'dkirin û Xwedê Teala soz daye ku însanê emelê salih bike zê wa bêxime cennetê û filan, a tu vêga tu hatî ser roja xwe. Feyeqûlu lehu dibêje men ente ew ê mirî jê re dibêje dibê tu kî ye? Fewechhuke lwechhu yecî'u bilxeyrî Evê însanê weke te wiha xweşik rûya wa xweşik ji meriv re xêrê tînin. Feyeqûlu dibê ene emeluke salih ez emelê te yî salih im. Feyeqûlu Rabbî eqîmis saete Dibê ez emelê te te li dinyayê emelê kirî ez ew im vêga ez hatime ba te. Ew şexis jî dibê Rabbî dibê tu qiyametê zûka rakî Rabbî eqîmis-sa heta erci'a îla ehlî we malî. Ya Rabbî tu yanî tu qiyametê zû rakî ji bo ku ez vegerime bal ehlê xwe aîla xwe ve. Demek însan di qebrê de çiqa cî wî xweş jî be, hesreta aîla xwe dikişîne. Êdî dibê ya Rebî tu zêde tu nehêlî qiyamet zûka rabe ji bo ku em li cennetê ez û aîla xwe û ehlê xwe bêne ba hev. Qale we enne el-ebde el-kafire şexsê ebdê kafir îza kane fî inqîta'a min ed-dunya wexta ku ji dinyayê diqete, Tê birîn elaqa wî we iqbal min el axiretê û berî wî li axiretê ye. Nezele îleyhî min es-semai melaiketun hine melaîket ji asîmana nazilî serê dibin. Sûdul wucûhî rûyê wa reş e. Me'ehumul misûhû di destê wan de misûh hene. Misûh yanî ev cilê gij. Cilê ku gij in ji ewkê çêdikin, ji hiriye ji mûyê heywan çêdikin, mûyê pas. Mûyê pas te dî hirî dîsa hiriya mêşina wan te dî nerm e. Ama ê pas gij e. Îdî misûh ne wisa yanî hinek cileke ku ji wilo gij e yanî ji mûyê pas ye ji mûyê bizina mesele ew kirine. Feyeclîsûne minhum meddel basarî. Bi qasî çavê wî dibîne wisa dûr disekinin. Thumma yecî'u melekul mewtî piştre melekul mewt tê heta yeclîse inde rasî li ber serê wî disekine rûdinê. Feyekulu eyyetuhen nefsul xebîse dibê ey ruhê pîs necis uxricî îla sexatin minallahi we xedebin yanî derkeve tê herî bal xezeba Xwedê ve. Qale feteferrequ fî cesedîhî Cesedê wî de ew wilo mesele yanî ruhê wî ya wisa bela dibe. Feyentezi'uha kema yunteze'u sufudu min sufil meblûlî. Çawa hiriya şil û di nav stiriya de. Hiliya şil û ku bi stiriya vebûye, çawa ku mesela gava tu jê bikişînî tu bi şeklekî şiddetî tu jê bikişînî çawa yanî ewk dibe yanî nayê kişandin. Ew bi wî şeklî rihî wî tê kişandin. Feye'xuzuha wî ruhî wî şeklî existkin distînin. Feîza exezeha lem yede'uha fi yedihi tarfete eynin. Yanî tedî hiriyê ku tu ji nav stiriya bikişînî çawa yanî zor e, ew rih jî bi wî şeklî ji wicûdê tê kişandin yanî ew însan pir eziyetê dibîne. Bi wî şeklî ruh di destê Cebraîl di destê ewkê de nahili melekul mewt de tarfet eyn heta yec'aluha fi tilkel misûhî wa dixine wa misûha di nav wa cilê gij de. Yanî wa cilê gij û wê tedî ruhê nazik Ve yexrucu minha ke entenî rîhin cîfetin wucidet ala wecil erdî. Em tiştê dinyayê de bînayê nexweş e çi ye? Bi wî şeklî bîn ji tê ji wî rihî. Feyus'idûne biha wî rihî bilind dikin fela yemurrûne biha ala mele'in minel melaîketi illa qalû ma hâze'r rûhul xebîs. Di ber kîja cemaeta melaîketa dibin melaîket dipirsin bê ev rûhê pîs necis ê kî ye? Feyeqûlûne dibêjin filan ibnu filan ev ruhê filan kesê kurê filan kes e bi eqbehî esmaihî letî kane yusemme bîha fi dunya en navê wî yê nexweş dinyayê çi ye wî navî lê dikin heta yunteha bîhî îla semae dunya heta wî dibine heta heta nikê asîmanê dunyayê. Feyusteftehu taleba vekirinê tê kirin fela yuftehu lehu asîman jê re venabe. Thumma qara'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peyre Resulullah vê ayetê xwend. La tufettehu lehum ebwabus sema ve la yedxulunel cennete heta yelicel cemelu fî semmil xiyat. Wexta rihê wan diçe ber asîmana, asîman derê asîmana li rihê kafira venabe. Dikevine û nakevine cennetê de heta ku deveh di qulka derziyê re derbas nebe, ew însan nakevine cennetê. Tabî mana vê nake çawa ne mumkin e ku deveh di qulka derziyê re derbas bibe, yanî mana ew însan ji binî nakevine cennetê. Feyeqûlullahu azze ve celle Xwedê Teala wiha dibêje Uktubû kitabehu fi siccîn Dibê navê wî di siccînê de binivîsînin, kîtaba wî, emelê wî di siccînê de binivîsînin. Fil ard sufle di en tebeqa yanî dinyayê de di erdê de en tebeqa Binî, en tebeqa binî jî ji xwe em zanin di nava dinyayê de tebeqa ku digihîje en tebeqa binî di wir de tevî ji xwe agir e cehennem e. Te dî vêga nava dinyayê agir e yanî. Wer hasilî bîşê fetutrahu ruhu tarhen ruhî wî ji asîmana wilo davîjine erdê ne ku bi şeklekî rehet tînin. Wî ji wir diberdin. Wî rihî ji wir diberdin û tê. Thumma qara'a bi şitre vî şeklî pêxemberê me ev ayet xwend. Ve men yuşrik billahi kesê beş şirîka ji Xwedê re çêke feke ennema xerre mine semai weke ku ji asîmana bikeve feteqtefuhu teyru ew tehwî bihi rîhu fî mekan sehîq ya teyr ve ya xwe te ba hewa wî bi wî bibe cîkî en bêle berjêr cîkî newaleke kûr bi wî şeklê hanêkê rihê wî dikeve. Fetuadu ruhu fî cesedî ruhî wî tê dikeve cesedî wî de ve ye'tîhî melekanî feyuclîsanî melaîket tên wî rû dinînin feyeqûlanî lehu jê re dibêjin men rabbuke Rabbê te kî ye? Feyeqûlu dibê hahî hahî la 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 edrî dibê ha ha dibê ez nizanim. Feyeqûlanî lehu ma dereyî ma dînuke dînê te çi ye? Feyeqûlu hahî hahî La edrî dibê yanî ez nizanim. Feyeqûlanî ma hâze recûlü lezî bu'îse fîkum ev şexsê di nav we de bi pêxemberî hate şandin kî ye navê wî çi ye? Feyeqûlu hahu hahu la edrî dibê ez nizanim. Feyunadî munadin minessemai en kezebe ji asîman re deng dibê ev însan darewa dike Xwedê û pêxemberê Xwedê Teala nas nake. Fefrîşû lehu minen narî jê re cîkî ji agir hazir kin. Weftehû lehu baben îlen narî û derîkî cehennemê di qebira wî de vekin, feyetîhî min herrîha ji germa cehennemê, wilo germ tê qebira wî, we sumûmîha ji wêle yanî ewka wê bayê wê û dûmana wê ewka wê, we yudayequ aleyhî qebru qebra wî lê teng dibe, heta textelîfe fîhî adlaw heta ku azayê wî di hev re derbas bin, parsûyê wî di hev re derbas dibin. Ve yetîhî reculun qebîhul wecî yekî ku rûyê wî nexweşke tê, qebîhu thiyabî cilê wî nexweşkin, muntinu rîhî bîna wî jî nexweş e, feyeqûlu ebşir billezî yesuuke dibê mizgîniya min ji te re tu ji îro pê ve xweşiyê nabînî. Hâzâ yewmuke lezî kunte tu'adu ev roja ku Xwedê we'd bi te re kirî, Ev wat rastî roja xwe hatî. Feyeqûlu men ente dibê ti kî fewechûke el wechû yecî'u bişerrî evê ku ev wecihê te li ser kî be daîmî yanî xebera nexweş xebera menfî ji însan re tîne. Feyeqûlu dibêje ene emelukel xebîs ez ew emelê te yî nebaş ku te li dinyayê kirî ez ew im. Feyeqûlu Rabbî la tuqîmis saet be ya Rabbî dibêt qiyametê ranekî çunku ku zane qiyamet rabe ezabê wî diha girantir e naxwaze ku qiyamet rabe. Bi vî şeklê hanê ev hedîs jî sehîh e, isnada wê sehîh e, Îmam Ehmed rîwayet kiriye di Musnedê de û Xwedê Teala Me muhafaza bike ji ezabê xwe. Xwedê Teala me ser îmanê bimrîne, me ser emelê salih bimrîne. Dî ev e yanî ana em ev kaînat, ev alem ne bêxweyî ye. Û Rabbekî me heye. Yê Rabbekî vê kaînatê, vê alemê heye. Ji ber vê nakê em xwe nexapînin. Em li gorî eqlê xwe, li gorî eqlê hinek insana, li gorî kêfa xwe, li gorî kêfa hinek insana em nikarin umrê xwe bajon. Ev yanî Xweda û Pêxemberê Xwedê Teala xwediyê vê kaînata ha Xweda Celle Celaluhu bi wasita Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heyateke jiyaneke çawa ji me re tewsiye kiriye emir kiriye divê em heyata xwe bi wî şeklî bimeşînin. Ya na em ê li dinyayê jî îşê xwe xira kin, em ê li axiretê jî bikevine ezabê Rebbê xwe. Nem li dinyayê huzûrê dibînin, Xwedê Teala xwe siqintî û derd û kul û filan û bêvan û ew ku yê Xwedê bi me de barîne û ji alîkî ve jî em bikevine qebrê jî ji xwe hav tiştên me gotî di qebrê de hene û em hene axiretê jî axiret diha ezabê wê şidetlîtir e ji ezabê qebrê jî. Ji ber vê nakê Em hay ji xwe hebin. Em însan in, em ebdê Xwedê ne. Elhamdulillah Xwedê Teala ev dînê paqij, ev Îslam kiriye qismetê me, nesîbê me. Ê ku misilman nebûne jî Xwedê bike qismetê wa jî. Em dixwazin însan tev tev misilman bibin. Êdî vî şeklê hanê em heyf in. Em di riya emrê Xweda û pêxemberê Xwedê de herin. Wê Xwedê li dinyayê ji me re bi alîkar û îşê me rast bimeşîne û li axiretê me li qebra xwe jî di cîkî heyateke xweş de bin. Em li axiretê jî me di ceneta Rebbê xwe de xwe de bin. Ya di xêra me de, di fayda me de ev e. Ya na em ê bi destê xwe mala xwe mîrat kin û piştre jî kes nikare ava ke. Êdî Xwedê selametiyê bide me we tev de, hûn tev de emanetê Xwedê bin. Weselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.